Angelîka xelka welatê Rûsya ye, beşdar e di Kongirê Lawên Cîhanî bo Aştiyê li Beyrûta paytextê Lubnan. Ew digel hevalên xwe yên beşdar behsî rewşa keç û jinên Kurdên Êzdî diket yên derbasbûyên destê Daiş de. Em van karan qebûl nakin, ji ber ku dijî mirovayetiyê ne. Divê ew kesên van karan dikin bêne sizadan. Dive ev e mezintirîn tawan be dijî jinan hatibe kirin. Bi dîtina hind beşdarbûyan lidarxistina kongirekê taybet bo kiçê jinên destê Daiş de, dê çareseriyên guncay hêne dîtin bo vegeriyana wan bo jiyana asayî. Tawanên DAIŞ'ê mezin in bi taybetî destdirêjiya li ser jinan û kirîn û firotina wan li bazarê nexas e. Divêt kongirek bête girêdan bo parastina van jinan li wan dewletên DAIŞ û dîvelankên wan tê dane. يدعو الى الى الحفاظ على هذه النساء في هذه البلدان التي يوجد بها داعش وجنودها. Beşek ji beşdarbûyên kongreyê dixwazin serederiya taybet di gel keç û jinên derbasbûyî bête kirin. Yekem car divêt proje hebin ji bo li xwegirtina wan û kar li ser derûnê wan bête kirin. Da ku ji wê nehametiyê derbas bin ya ku bi serê wan hatiye ji ber ku ew nehametiya ew ketine çi caran nayête ji bîr kirin. Li meha heşt ya sala 2014 6404 keç û jin û zarokên Kurdên Êzdî keftine destê çekdarên DAIŞ de û 2640 ji wan derbas bûyne. Rewşa jiyana wan babetê hind komcivînên navxwe û nêvdewletî ye. Girtin û destdirêjîkirin li ser keç û jinên Kurdên Êzdî dengvedaneka nêvdewletî hebû. Ji ber hindê pitiriya şandên beşdar di kongirê lawên cîhanî de bo aştiyê hevsoz bûn digel kêşa wan û xwestin karekê nêvdewletî bête kirin bo sarêjkirina birînên wan. Eyûp Nisrî Rûdaw, Beyrût.